Biryara Encumena Neştîmanî Kurd li Sûriye îro roja jînbûna roja ala Kurdistanî bû, ala netewiya Kurdî. Em wek Encumena Neştîmanî Kurd li her derî me îro ev roj jîn kir. Ji Dêrikê heya Kobanê hemû ofîsê me û ofîsê xwecehî yê Encumena Neştîmanî Kurdî ev roj bi kar anîn. Coşekî gelkî berz û bilind. Destpêkê de em spasiya gelê xwe dikin li her derî ku heta îro mane girêdayî doza gelê xwe be, mane girêdayî doza gelê Kurd û netewa xwe be. Ev kombûna gelê me li dora ala netewî ev nîşan dide ku gelê me heya sax e, wê li dora ala xwe bê, wê ala wî her bilind bê li ser serê me teva. Wê proja netewî, proja Barzaniyê Nemir wê her wextî li pêş bê û em hêvî ne û hêviya me mezin e jî di vî alî de ku miletê me, gelê me bikê mafê xwe yê netewî di pêşeroja Kurdistanê de. Em dibêjin ev al roja hatiye naskirin di bîsta de ev al bûye Cihê yekrêza gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê. Erê gelê Kurd gelek cûrecûr û gelek ciha dûr bûye lê ev al her wextî ev ala netewa Kurd gelê me dike yek. Gelê me li ser vê alê yekbûna xwe dibîne û wê li ser vê alê înşaEllah wê rêzgariya gelê Kurdistanê jî hebe û ev al wê her bimîne bilind û di ezmanê Kurdistana pêşerojê de bi al. Wê bilind bibe.